Xwe amadekarî ji bo festîvala mezin, festîvala havînî ya bajarê Qamişlo tê kirin. Gelek kompanî û gelek hunermend taybet ji bo vê festîvalê hatine Rojavayê Kurdistanê. Îro me bihîst ku Dilo Dogan ji Elmanya hatiye, gihiştiye Rojavayê Kurdistanê, gihiştiye mala xwe li Tirbespiyê. Ez jî hatimim cem wî, cem wî na li bajarê Tirbespiyê ji bo ku em bi xêr hatina wî bikin. Em kêfxweş in Dilo tu li vê dekê ye, tu bi xêrê hatiye. Sax bî, spas Vivian. Di taybet ji bo vê festîvalê hatiye? Rast dibêjî, belê. Hestê te çi ne? Hestê min bi Xwedê em ji xwe em derveyî welat jiyan dikin. Em timî li benda derfetekê ne ku em werin vexwendin, seredana welat bikin. Di nav gelê xwe de, li ser xaka xwe van şahiyan pêk bînin û barê miletê xwe sivik bikin. Beşdariya te di vê festîvalê de di rojek in yan du roj? Na wê rojek ba. Rojek be. Rast e. Te stranên nû hazir kirine? Ê helbet, helbet. Te ji me re nabêje niha çi surprizek wê hebe? Em naxwazin bişewtînin. Bila bila li wir were xuyan wê baştir ba. Belê. Baş e. Vê carê tu hat te Rojavayê Kurdistanê çawa dît? Hunera Rojavayê Kurdistanê ji te çawa dît? Huner pêş dikeve, ciwanên me gavên mezin didin. Li gorî wan derfetên kêm jî rastî. Cihê hêviyên mezin di wan de hene. Cihê kêfxweşiyeke mezin e dema ku em va gava li ser xaka xwe dibînin rastî. Bi nêrîna te mamoste, hunera kurdî çawa dikare azadiya Rojavayê Kurdistanê biparêze? Huner çawa dikare divê roleke çawa bilîze? Huner ji xwe xwedî derketin li Çanda me ku zengîn e ku bin pê dibe, timî hewldanên mezin hene ku em jî wê bidin jiyankirin, wê nûjen bikin, lê xwedî derkevin, guhertinên mezin di hunerê de biafirînin, li çanda xwe, kevnetorê xwe xwedî derkevin, li her bûyereke ku Karibê bikeve bin xizmeta gelê me de, xizmeta netewê de, xizmeta mirovahiyê de, gereka em jê re amade bin. Cara dawî kengî bû tu hat Rojavayê Kurdistanê? Par bû. Salek yanî. Salek, rast. Tevî ku guhertin çêbûne li deverê guhertin rû dan, bi te dema ku tu hat derbasî Rojava bû tu guhertinên mezin bi te xuya bû? Ew guhertinên mezin me bi xwe nedîtine û em dua hêviyên mezin de ne ku wê rewş baştir bibe. Wê hêviyê dikin. Her kesê ku niha mijûlî karê hunerî ye, şîreta te ji bo wa çi ye ku azadiya Rojavayê Kurdistanê di riya wa re bê parastin çi bikin? Çi bikin ji bo Kurda û Kurdistanê her hunermendek? Her mirovek ji aliyê xwe ve karê xwedî helwest be. Li vê em bêjin li vê xebatê xwedî derkeve, li vî gelê xwe xwedî derkeve. Çi em karibin bi dest bixin wê ji me re baş ba. Gelekî spas te ji min re negot tê çi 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 tiştekî nû tê pêşkêş bike di festîvalê de. Navê stranekê. Navê stranekê, navê stranekê. Ez hez nakim bibûra. Bibûra. Baş e em ê em ê li hêviyê bin naxwe. Em jî mêl bendê bin ku hûn amade bin û li wir guhdarî bikin. Belê. Gelekî spas. Mala te ava te mêvandariya me jî kir li mala xwe li Tirbêspiyê. Spas bo te û bo bînerên Rûdawê. Spas saeta te xweş ji xwe bi vî awayî amadekariyên cuda cuda ji bo destpêkirina festîvala havînî, festîvaleke mezin li bajarê Qamişlo têne kirin.